Öcalan navê kê dan dewleta Tirk? Beşa du. Têkiriyên di navbera Abdullah Öcalan û dewleta Tirk de her tim jî hêgumanê ne. Lêberî piştî ku Öcalan di 15 Şubat'a sala 1999 de hatî Tirkiyeyê ev guman pêtir eşkere bû. De her havî dorê da hatiye dîtin ku Öcalan dewleta Tirk weke dijmin nabîne. Ji danûstandina bi dewletê re di dil nabe. Her agahî û pêzanînê nepanî û sirrî bi rehetî di dewleta Tirk. Heke mirov bibêje Abdullah Öcalan teslîmî dewleta Tirk bûye nabe bêbextî. Ew agahî di pirtûk vîdeo û axaftinên Öcalan da bi zelalî hene. Dema ku em îro van gotinên Öcalan kirî eşkere dikin, alîgirên PKK nerehet dibin û dibêjin hûn xayînin. Lê ku ev pêzanîn daye dewletê Öcalan bixwe bû. Ew napirsin çima ew kesê ku zarokên gelê Kurd şandine mirinê ji dijmin re wekî bilbile etiraf dike û ew kesên ku alîkariya PKK kirine, ew kesên pere dane û ji bo PKK siyaset kirine navên wan dide dewletê. Lê ji wan kesên ku wan pirsan dikin re jî dibêjin xayîn. Lêpirsîn û rexnekirin azadiyê bixweratîne. Dê jî wî kesiyê ku bêtir zarokê Kurdan dişîne mirinê dê were pirsîn. Wextê tu hatî girtin çima te got dayîka min Tirk e? Ez dixwazim xizmetekê bê beramber ji dewleta xwe re bikim. Mafê her Kurdekê ye ku vê helwesta Öcalan rexne bike û bipirse tu çima teslîm bûyî û bûye ihtirafçî. Werin em li ser îfadeyên Abdullah ên di navbera 16 û 21 Şubatê da bo dewletê kirî vekolîn bikin. Öcalan navên kesên ku alîkariya madî dane wan dide dewleta Tirk. Dozger, gelo ji sala 1990 vir ve we li Tirkiye alîkariya karsaz komela an jî rêxistinên ku alîkariya PKK kirine kiriye ji bo bêdestxistina projeyan. Yan jî we alîkariya karzazên ku ketine îhaleyên dewletê kiriye yan na. Ji karzazan alîkarî baş hatiye girtin an na. Gelo li herêma Zagrosê qaçaxçetiya maddeyên hişber de erka ve çî bû? Di astekî bilind da peywendiyên we li gel mafya çî bûn? Li ser bê pirsa dozger bê ku Abdullah Öcalan wan dostên xwe biparêze dest bi axaftinê kir. Abdullah Öcalan di navbera salên 1991 1993 da di bin navê dahata rêxistinê da ji karsazên herêmê hin pere dihatin wergirtin. Dema ku şîrketên miqawilên bikaranîna hêza rêxistina me îhaleyê distînin me jî ji wan nizbeya xwe distan. Dema Xalis Toprak dest bi çêkirina febrîqeyan kir me ji wî re got ger hûn li vir febrîqeyekê çekin divê hûn baca xwe bidin yan hûn wê berdêl bidin rêxistinê û me ji wî pere distandin. Ez ku ji me wê nizanim ji ber ku xebatkarên me yên li herêman perekom dikirin. Kargehên kebirşikandinê yên ku Elî Rıza Septîoğlî bi malbata xwe re dimeşandin xebatkarên me yên herêmê li ser navê rêxistinê pere û halîkarî jê digirtin. Ez ku ji me wê nizanim her wiha yekîneyên me yên herêmê ji şîrketa Ceylan Holding pere standin. Ez ku ji me wê jî nizanim ew awayê wergirtina pereyan li tebahiya herêma bi gelemperî tê kirin. Heta Behçet Cantürk jî alîkariya rêxistina me dikir. Rêxistinê li geverê ji Cihangîr Axa û li Mêrdînê jî ji malbatên paşnavê wan Tirk û qehreman pere komkirine. Ji xeynî wê ji gelek karzazên ku ez navê wan nizanim me pere wergirtin. Her wiha li ser bazirganiya tiryakê ya li navçeya Başkale û Culemêrgê bazirganiya çek û heywanî jî di nav de ye Osman Öcalan bi Kot Ferhat li ser navê rêxistinê ji gelek kesan pere kom dikirin. Her wiha li ser Sînor jî di bin navê yekîneyên gumrikê ev karê baş wergirtinê dihate meşandin. Saziya gumrikê bi vî karî mijûl dibû. Hemû rêxistina xebatên wiha hene. Hevalê me Sînan pereyên ku rêxistinê li Ewropayê berhev dike di razîne bankên Swîs re. Ew kes navê û Sînan bi karûbarên aborî re mijûl dibe. Ji Nisêbînê ye di me TVyê da jî dixebite. Ew pereyên li ser Heyder Ebaba ku li Belçîkayê hatiye girtin jî yên rêxistina me bûn. Gelo Behçet Cantürk yê ku Öcalan behsa wî dike kî ye? Behçet Cantürk ku li vir Abdullah Öcalan behsa wî kirî kesekî ku di nav Kurdan de bi nav û deng bû. Cantürk xelkê Amed Lîcê bû û di çardeyê çilleya sala 1994 ji aliyê hêzên dewleta Tirk ve hate qetilkirin.
Tansu Çiller da axaftina xwe ya di çarî mijdara 1993 de got lîsteya Karsazên Kurdên ku alîkariya PKK kirine hene. Di lîsteyê de nêzî 6 nav hene. Dewlet çawa ku li dijî PKK şer dike, wê li dijî kesên ku alîkariya maddî ji PKK ra dikin re jî şer bike. Behecet Cantürk di vê çarçoveyê de ji aliyê dewleta Tirk ve hat qetil kirin. Serdozgerê dewleta Tirk ev mijar ji Abdullah Öcalan pirsî. Pirs li ser destguhartina rojnameya Ozgur Gundem ya ku Stenbolê têkiliyên wê yên bi rêxistinê raw alîkariya Behecet Cantürk a ji bo rêxistinê hûnê çi bibêjin? Abdullah Öcalan min di rojnameya Ozgur Gundem da bi kotnavê Alî Firat meqale nivîsand. Sadî 25 hîsar rojnameya Behecet Cantürk bû. Ya mayî hin hevkar hebûn lê bi tebahî dibin însiyatîfa rêxistinê da bû. Dibin kontrolame da bû. Bi nûnerê me ya Ewropa re girêdayî ofîsa Erenekê da dixebitî. Abdullah Öcalan di îhtirafên xwe yên li pêşberî dozgerê Tirk de kirî bi awayekî dewleta Tirk mafta derê xist û qebûl kir ku Behecet Cantürk şîrîkê maliyê PKK bû. Öcalan me bi zorî pere ji İbrahim Tatlıses stand. Pirs em dizanin ku komela partî û zanayên elmî, zanîngeh û hunermend û hukuknas hene ku alîkariya rêxistina we kirine û bi çalakiyên wê yê cûr bi cûr li welat û derveyî welat beşdarî ahengên we bûne. Abdullah Öcalan hin hunermend çûn konserên MedTV ev wekî piştgirî tê hesibandin. Di nav wan de Ferhat Tunç, Ehmed Kaya û Şivan Perwer hebûn. Di salên 1990 de xebatkarên me bi tirsandinê ji İbrahim Tatlıses pere girtin. Min ew bihîst û jê agahdarim. Di kanûna sala 1998 de Xaluk Gerger li mala min li Romaya hat serdana min. Naberoka vê hevlîtinê jî di gotara rojnameyê de hatiye nivîsandin. Parêzer Şerefettin Kaya û parêzer Serhat Bucak li Romaya hatin serdana min. Di lêpirsîna Öcalan de ne tenê ev nav hene. Bi dehan rojnamevan, siyasetmedar, nivîskar û kesanên din jî yek bi yek navê wan dane dewletê. Belkî jî dewletê piraniya agahiyên Abdullah Öcalan dayî wan dizanin jî. Lê ev nîşana bêrûmetiyê ku kesê xwe wek serokê partî û rêberê gelekê dibîne wan nava bi vekirî ji dewletê re ihtiraf dike û dibêje. Ev yek nîşana bêmebdeiya li hemberî dijmin e. Kesê ku li pêşberî dijminê xwe ne xwedî prensîp be, nikare li pêşberî tu kesê xwedî mebde be. Helwesta Öcalan vê yekê nîşan dide. Hûn çi qas alîkariya PKK bikin jî, hûn çi dikin bila bikin jî, gava hewce bike PKK dê we bifiroşe.